Niha jî berê xwe didime cem xwendekara Kurd ya serkeftî Pêrîn Elo bawekî rast rast bi min re ye. Pêrîn beriya hemû tiştekî pîroz bê, pîrozbahiyê li te dikim. Hêviya serkeftinê ji te re dixwazim ku te ev nemrêhe kom kirine di şehada bekalorya de em bêjin. Ka ewil xwe bide naskirin Pêrîn, navê te, temenê te, tu xelka ku derê, tu li ku dê nişticî niha, cihê rûniştina te niha li ku e. Eger tu behsa xwe bikî destpêkê de û xwendina ku te dikir çi zehmetî dihatine pêşiya te Pêrîn? Kerem ka. Ewel jî dem dem baş, spas ji we re ji bo ihtimamê we tulabên Efrînê. Xwendekarên Kurd. Gelek spas. Kerem ka. Ez ez ji Efrîn im, ji gundê Dimilya û ez jî nuqno li Heleb im, li bajarî Helebê me. Belê. Bi Xwedê bekalorya çetin bê, çetin pir zehmet pir bên, pir çetin bê. Mewadin hene min bi xwe dixwendin. Çîzke min çetin bên bes elhemdulillah ji Xwedê re ez gihîştim hedefê xwe, min armancê xwe pêk anî elhemdulillah. Baş e Pêrîn tu dibêjî bekalorya hinekî zehmetî çetin bûn weke te gotî. Ew madeyên ku zehmet bûn pêşiya te çi çi bûn? Madê herî zehmet? Riyadiyat ê pirtir. Bes elhemdulillah fedlê Xwedê û fedlê mamostê min min keniya û jî elamet elamek rind ew ye. Nexwe ev ev nemra elemetê ji te çûyî ji kîja made ji te çûne? 240 te 230 hinek aniye. Point. Yanî ew çar elemetê ji te çûyî ji çi çûn ji kîja made? Pêrîn Pêrîn denge te qut bû Pêrîn. Elemetê ji te çûyî ji çi made bûn? Ka vegerêne dubare ka. Îadê bike. Elem Xwedê sertim êdin elemet çon herî. Za dengê Pêrîn Pêrîn xwe ji xeta înternetê nêzîk e Pêrîn. Te dengê min dikê Pêrîn? Te dengê min dikê niha? Maşî maşî. Eh, te niha dengê min dikê? Pêrîn te di musteqbel de tu dixwazî çi kulîkê bixwênê camîekê? İnşallah ez ê tehdîriyê bixwînim û dî wê jî sê firehan. Çawa Pêrîn bi dengê te te sewta min sewta te nekir te gotê çi bikê pêşerojê de musteqbel de? Ez ê tehdîriyê bixwînim. Ê belê. Û badî wê înşallah ez ê tib beşerî temam bikim. Baş e Pêrîn em bêjin rîsala te tu weke talibeke serketî di xwendina xwe de te karîbû bekalorya binecihê. Rîsala te ji tilabê Kurd re ye ku li dûrî xwendinê ketine yê xwendinê zehmet bînin çi ye? Çi ji wan re dibêjî? Ez ji we re ez ji gundî re dibêm milo bi Xwedê xwe bawer bikin û milo bi Xwedê bawer bikin milo Leno kesî dixwîne sedê pêgînê. Gelek spas ji bo Pêrîn Elo xwendekara serkeftî ya Kurd ku xelka bajarê Efrînê Rojavayê Kurdistanê ku min re bû. Dubare pîrozbayê te dikim Pêrîn û hêviya serkeftinê ji te re dixwazim.